Roja çarşembiyê ertêşa Amerîka yekîneyek esmanî li Korya Başûr damezrand da ku bikarit baştir çavdêriya wan mûşekên balîstîk yên ji Korya Bakur radibin bikit. Korya Bakur îsal hejmarek zêde yên çekan ceribandine. Di nav de mûşekên balîstîkî yên herê nû yên kişwerbirr. Li gor daxuyaniya hêza Amerîka Korya ku bi USFK tê nasîn, yekîneya nû wê hişyariyên hûrtir li ser berdana mûşekên balîstîk dabîn bikit. Ev tîme dê yekxistina karmendên valahiya esmanî bilind bike û karîgeriyên şerkirinê li valahiya esmanî bo operasyonên hevbeş û hevpeymanan di nêrîna Korya de baştir bike. Nêzîkî 28,500 leşkerên Amerîkî li başûr bi cih bûne da ji bakûra xwedançekên navokî biparêzit ku heta niha Korya Başûr digel Korya Bakur di şerî de ye. Li dema salên 1950 bo 1953 şerê Koryan bi agirbestê bi dawî hat, ne bi peymana aştiyê. Serokê berê yê Amerîka Donald Trump di sala 2018 de fermana avakirina vî bingehî da û got Pentagon pêdivî bi yekeyekê ye bo rûberûbûna lawaziyan li valahiya esmanan û tekez li ser serweriya Amerîka kir. Ev nobedare vî erkî ji her kesî di hêza esmaniya Amerîkî de baştir dizanin û amade ne pisporiya xwe bo nav hêzên Amerîka û yên Korya û Fermandariya Neteweyên Yekbûyî bi kar bîne. Ev yekîneya nû li Korya Başûr yek ji çendîn yekîneyên hêza esmanî ye ku li derveyî axa Amerîka kar dike. Meha borî hêzên leşkeriya Amerîka pêkhateyek hêza esmanî ya bingeha Indo-Pacific li Hawaii pêk anî. Li destpêka vê mehê de hêza esmaniya Korya Başûr yekeyek ya xwe xiste kar li dema hewl didit hevrêziya fermandehiya digel Amerîka de xurt bikit. Artêşa Amerîka ji ber valahiya esmanî bileztir, peywendiyekî baştir, zanyariyên zêdetir û hûrbîntir û yasayîtir e. Bi biryara Encumena Asayişa Neteweyên Yekgirtî rê li Pyongyong hatiye girtin bo ceribandinên mûşekên balîstîkî. Ew îdia dikit ceribandinên mûşekên wî bersiveke rewa ye bo helwêsta Washington bo bihêzkirina parastina ew ji bo hevalbendên Seul û Tokyo pêşkêş dike. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.